Cuhiyên Sûriyê ne li kenîşta Efrenc. Tekane perestgeha wan ya vekiriye li Şamê. Dîroka wê li dawiya sedsala pazdemîn vedigere. Ev jî Hênrî Hemra ye, kurê dawî haxamê Cuhiyan li Sûriyê. Ew li vir e ne tenê ji bo bicihanîna rêwresmên xwe yên olî, lê ji bo hejmartina mal û milkên Cuhiyên li Sûriyê û vegerandina wan. Ew jî piştî bidestxistina muhletê bi fermî ji hikûmeta nû ya Sûriyê. سنعمل على احصاء الاملاک اليهودية. Em kar dikin ji bo tomarkirina milkên cuhiyan û vegerandina wan milkên ku di dema rejîma berê de hatine desteserkirin. Her wiha parastin û xwedîderketin û nûjenkirina cihên pîroz da ku hemû cuhiyên cîhanê bikaribin serdana wan bikin. Civata Cuhiyan ku reh û rîçalên wê li Sûriyê vedigerin heta serdemên beriya zayînê, hewl dide hebûna xwe li Sûriyê ji nû ve vejîne. Desthilata nû li Şamê jî nermî li hemberî vê yekê nîşan daye. Îro me molet daye yekemîn rêxistina cuhiyan li Sûriyê, Rêxistina Kelepûra Cuhiyan. Ev peyameke bi hêz e ji dewleta Sûriyê ku em cudahiyê naxine navbera ol û oleke din, mezheb û mezhebeke din yan jî netew û neteweyeke din. Heta sala 1947 an hejmara cuhiyan li Sûriyê derdora 15,000 kes bûn. Li sala 1957 an ew hejmar di navbera çar heta 5000 kesan de daket. Hejmar di dema Hafz el Esed de piştî sala 1970 an her di wê çarçoveyê de mabû ji ber qedexekirina geştkirina wan ji aliyê desthilatê ve. Lê li destpêka notan bi taybetî di navbera sala 1992 û 1994 an de Hafiz Esed rê da wan ber bi Amerîkayê ve herin, hejmar zêdetir daket. Her çiqas di dema malbata Esed de cihûyên li Sûriyê rêwresmên xwe yên olî bi cih tanîn, lê bi dehan milkên wan ji aliyê wê desthilatê ve hatibûn desteserkirin. Nûşîn Hemê, Rûdaw.